Êre gundê Xerdisê ye. Berî eve berî 30 sala ev sed da hatiye çêkirin. Rastî menfeetekî baş vê vê sedê da hey. Bes bo ev sala baran dikê min îca nizanim ka dê viya xwedî înşallah baran bên ev sede tejî av bibît. Ev çeme carek dê xir bibin ev birinc ve bibine kuncî ve alem menfeetî lê bînîtin. Sifra teqrîben çav par û pêrar ve yanî par nabê me te vêxteyê ev seda tejî bû. Ev seda tejî bû ber rexê sedê Hefarê şex kiribû, av ê xistibû ber rexê wê neke gotê av gelek bûş bibît, seda pavêt wekî sala pêrar xirab ketin. Gelek ku hatiye xwarê, teqrîben ma ez bêjime te bes hema binê wê nek ava tê da, yanî zorî hatiye xwarê. Xwedê masê ev sala hişik bû. Ev sala hişik bû masê di xir tê da mirin. Lêreyê hatiye diristkirin, Ras el Eynê hatiye diristkirin, Dînortê hatiye diristkirin, muhtemele yanî gelek cî dî hatine diristkirin. Xir bi hindê di alem hovînê îstîfadeyê lê bînî da ev ava zistanê bête xezinkirin. Hovînê alem bi xwe birinca berket, bîstana berket, kunca berket, berhemekî baş ber çêdibîtin. Îstîfada reza tê de bû, îstîfadê birincî tê de bû, îstîfadê kunciya tê de bû, yanî alemê gelek menfîet vê avê dît. Bes ev sala yo hûlê tê yo kêm bî baran dikê min îjo jo wê me rehma Xwedê Teala înşellah heyva sê baran bên sede pir bibî teve careka dî birinc bête kirinê careka dî alem xwe kunciya bike teve careka dî rezê alemê hişik nebin xwe bêne avdane vê careka dî. Teqrîben şeş heft mêtera vê govê av ya do keftî. Por vî heynê of seva bera da çû xwarê yanî hindo boş bû. Heke hû bît vî şikley rostî birinc noyte kirinê rez û boxî ji dê hişik bin. Konî êre ev sala heke li vî şikley bît konî dê hişik bin. Bes îşallah Xwedê Teala rehmê bînît boran bên konî boş bibin ve nexe heke li vî şikley biçît teqrîben gund teqrîben dê mîn teve bê av yanî rezê dwa dê hişik bin.